Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Em vê hikayetê guhdarî kin, vê qissetê guhdarî kin gelê misilmanan. Ibreteke xwe jî jê rakin. Pêxember aleyhi selatu ve selam qissetekê bi sehabiyan re dibêje. Ew qisseta pîreke zemanê Seyîdna Mûsa aleyhi selatu ve selam. Zemanê Mûsa pîrek hebû. Pêxember aleyhi selatu ve selam qissetê wê pîrê wê sehabiyan re dibêje. Kî çava qiseta got, Weşa Pêxember aleyhi selatu ve selam rûkê çû, derketin ew û sehabiyan tev dimeşine li ber riyakê li maleke yekî ereb rast hatin. Yekî xwedî çadiran rast hatin. Di bin çadira wî de rûniştin, wî jî îkrama Pêxember aleyhi selatu ve selam kir. Îkram kir. Tişt li ber danîn, xwarin vexwarin Pêxember aleyhi selatu ve selam. Digo xwarin vexwarin xwarin bi wî însan re got, Xwedê malê re got, Gurrokê tu derbas bûyî Medînê re derbas bûyî, were cem me em jî îkramekê te bikin, rindê te ji te re vegerînin. Got temam e ya Resûlallah, înşeallah. Got Pêxember aleyhî selatu weselam çû vegera Medînê. Vegera Medînê zemanek derbas bû. Ew e'raba ew şexsa hat Medîneyê re derbas bû. Çû cem Pêxember eleyhî selatu weselam got ya Resûlallah ew şexsê êhanê me hûn îkram kirî got hûn hatin cem min rûniştin we xwar û vexwar. Pêxember eleyhî selatu weselam got erê got bixwaze. Tiştek ji min bixwaz. Qarşî wî rindê de ji min re kirî. Pêxember dilî xwe de dibê wena axretê bixwaze. Cennetê bixwaze. Bê hevalê te bim ya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dinyayê naxwaze. Pir însan ne hene wanî ne dinyayê dixwazin axreta xwe ji xwe bîr dikin. Wey wan re got wî şexsî got ya Resûlullah hinek dewar min e. Pêxember aleyhi salatu ve selam derbeke dinê pê bixwaz tu ji pêxember dixwazî axretê bixwaz cinnetê bixwaz got ya Resûlallah hinek dewar min e derba didiyan tîza wanî Pêxember aleyhi salatu ve selam derba sisiyan got bixwaz dixwazê axretê bixwazê tîza got hinek dewar min got her hinek dewar bîdim bira her Got du ew însana çû Pêxember eleyhî selatu weselam got qasî wê jinkê tune bû ewa zemanê Seyîdna Mûsa eleyhî selam. Sehabî ecîman got çi qiseta wê jinkê ye, wê pîrê ye ya Resûlallah. Pêxember eleyhî selatu weselam got ew zemanê Mûsa da pîrek hebû. Pîrê hebû şûnî tirbî Seyîdna Yûsuf zanibûn kê derkê ye. Wate Benî Îsraîl û Mûsa eleyhîsselam kê bar karana ji gundekî ji bajarê biçene bajarekî dinê, ê gund got em narin heta em Yûsuf eleyhîsselam xwe re dibin. Tirbî weyî tirbê derdixin xwe re dibin li ciyekî dinê çêbikin cî got em her nêkî. Ê Mûsa got em tirbê wî şûnê nas nakin. Goya Mûsa jineke pîr hê ew tenê nas dike. Ê got de her ji piriyê pirs kin, birê tirba Seyîdne Yûsuf li kê derkê, got em derxin em bi xwe re bibin. Got çûne cem wê pirê, got şinî tirbê ravana meke em kê Seyîdne Yûsuf derxin xwe re bibine. Got sozê wî em kê wî ne şinê ye. Pirê got ez wanî wan re nabêjim. Got ez qarşî wê tiştekî dixwazim. Got çi dixwazî? Got ez dixwazim hevalê Mûsa cinetê bim. Axretê dixwaze. Dinyayê naxwaze. Zane emir çi ye, kê çi bike dinyayê? Got hate cem Mûsa, got ya Mûsa û hin dike. Mûsa çû cem pîrê. Got tu çi dixwazî qarşî ên tu bes me re bê tir be vî vê ye. Got ez dixwazim hevalê te yê cinetê bim ya Mûsa. Ê Mûsa dinêre kê bes bêjê û qarşî cinetê. Yanî le ne hemberî hev diye yanî tiştekî pir e. Xwedê Teala wehî daxiste Mûsa got ya Mûsa bî te hevalê min î cinetê. Mûsa got te hevalê min î cinetê şûnê rabana min ke, pîrê şûn rabana we kir. Pîr axretê dixwaze dinyayê naxwaze. Çiqas însan hene binî wî însanî ne dewar ne dixwazin, rizqê dinyayê dixwazin ema axreta xwe jî ji xwe bîr dikin. De'w axret e, de'w ew dinyayê ne va dinyayê ye, fe ya Rabbî ti hemê me û derdê me axret kî ne dinyayê kî ya Rabbel Alemin. Ya Rabbî ti hemê me û derdê me axret kî ne dinyayê kî ya Rabbel.